Şaredariya bajarê mezin awanê ku dibin rêveberiya Qeyyûm dayê 223 karkerên ku di heyama Dem Partiyê de dest bi kar kiribûn ji kar hatin derxistin. Di heyama pêvajoya aştî û çareseriyê de li Wanê ji kar derxistina karkerên şaredariyê rastê bertek û nerazîbûnên mezin tê. Karkerên ku ji kar hatine derxistin li kolana hunerî ya Wanê bi daxuyanî û çalakiya meşê Rêveberiya Qeyyûm a şaredariyê şermezar kirin. Belediyeyi işgal eden çoklu maaşlarla Van'ın ekmeğini yiyen bu kayyum çetesidir. Beri da az 4 salan şaredaride bum. 8 salam deri xistin ve 8 meh emrakirin tekrar em deri xistin. Çinişan bir sicilit hevane temizin sicilit meda çıtış çininin yani rojayı emne şunu hani me ifade bile nedaya sistemi de çinine ama sedem çi emşinizan. Ya me artıştekwa resmi olan me derbas kiriye. Me tiştekwa danıvana resmiyetten memnun hakları beşin me evji dayıvana. Yani normal prosedür olan mı kesin iş yapar. Efşa şey hem kapitin şunu da venadı çet beşin işte tiş ne götün gel çıkardı. Ama var işte kıstını sigorta meberini halas. Ev şeşmen ku şaredariya bajarê mezin a Wanê di destê Qeyyûm da ye. Qeyyûm bi hencet û îddia ku 223 karker şartên kar bi cî neanîne û qeydên wan ên arşîvê neyînî ye peymana wana kar bi dawî kir. Di nav karkerên ku ji kar hatine derxistin da karkerên ku cara sêyemî nejaliyê Qeyyûm ve ji kar hatine derxistin jî hene. 2012 de cerkê me dest pê îşî kir. Piştû Qeyyûm hate em derê xistin. Me 2 salan kar kir tekrar Qeyyûm em tekrar derê xistin. Hevê gavê tekrar rakir ve 10 mehe ez kar da dixebitim ez şofêrê otopêzê me mor otopêzê. Hecet em Kurdir. Başka sebep çunîne. Ji ber wê me derê xîne ve casiyê me derê xîne belediyê. Li gorî xelkê Wanê ji kar derxistina karkeran li hemberî pêvajoya çareseriyê provokasyone. Hafsarê me hotiye derxistin. Xwedê qebûl neke vî zulmê. Em vî zulmê qebûl neke barış hemed gu barış hemed gu wekevî he tu barış jî tune tu adalet jî tunine. İşçin derîne. Gelê nebe işçi derin gelê biya gav vetine. Ev şaredarên Wanê ên Dem Partiyê Neslihan Şedal û Abdullah Zeydan ku ji erka xwe hatine dûrxistin jî piştgirîdan karkeran. Pêvajoyek dimeşe, pêvajoya aştî û çareseriyê her kesekê hevce êk hembeskirinê heye. Lê mixabin Qeyyûmê Wanê, AKP îlbaşkaniyê Wanê vê pêvajoyê provoke dike. Em vê derê şeriyê didin raya giştî jî taybet jî Brêz Cumhurbaşkanî, Brêz Bahçelî bila bizanibe vê derê yê vê pêvajoyê provoke dike hene tubiya hember van provokatörane bigire. 223 karkerên ku ji kar hatine derxistin wê li pêşiya avahiya şaredariya Wanê dest bi çalakiyê bikin. Karkerên Kurd daxwaza vegera serkarên xwe û rahkirina Qeyyûman dikin. Ömer Sönmez, Rodaw, Van. Kayyumlar geçici, emekçiler ve Van halkının iradesi kalıcıdır.